Şandina petrola herêmê ji bo bilindtirîn az di dema 4 mehên derbasbûyî de bilind bû. Lê bi berûvajî dahatê wê kêm kiriye. Wezareta Samanên Xwezayên Herêmê ra gand di meha ayara derbasbûyî bi tevayî 15 milyonû 904 hezar bermîlên petrolê birêya boriyê şandine ku dike 513 hezar bermîl di rojekê de. Li gor rapora Samanên Xwezayî dahatê petrola herêmê di meha derbasbûyî pêk hatibûn jî 390 milyonû 748 hezar dolaran. Ji wî gujmê jî 75 milyon dolar dayne bi kompanyayên biyavên petrolê weke şayisteyên darayî. Lê hefawayê meha derbasbûyî Samanên Xwezayî amajebûyekî nekiriye ku bermîlekê petrolê bi çend dolaran firoştiye. Lê piştî sala 2006 ve ku Herêma Kurdistanê birêya tankeran ve dest kirî bi firotina petrolê heya niha, dahatê firotina petrolê bi wê rêyê ve diyar nîne û Wezareta Samanên Xwezayên Herêmê jî di rapora mehane de behsa wî dahatî naket ku li gorî bidivçûnên ênartî mehane dahatê wê digehe 200 milyon dolaran. Li gor wê jî dahatê petrola herêmê birêya borî û tankeran ve di meha derbasbûyî nêzî 505 milyon dolaran bûye ku ev jî 85 milyon dolaran bêtir ji wî pereyê hikûmetê ji bo parvekirina mûçeyên mehane PTVP ku pêk dê ji 430 milyon dolaran. Li gor amarên Samanên Xwezayî hikûmeta herêmê di meha yekayî sal de birêya boriyan ve bi gujmê 605 milyon dolaran petrol firotiye. Di meha dû jî de bêtir ji 300 milyon dolar li firotina petrolê dest ketine. Evdem di meha sê de 557 milyon dolar û di meha 4 jî de 376 milyon dolar û di meha derbasbûyî jî de 315 dolaran li firotina petrolê dest ketine. Bi her pênc mehan jî 275 milyon dolar dayne kompanyayên beremanîna petrolê. Li gor wê jî li destpêkayî salvayana hikûmetê tenê birêya boriyan ve nêzî 2 milyar dolar li firotina petrolê dest ketine. Evdem dahatê firotina petrola herêmê birêya tankeran ve li pênc mehên derbasbûyî bi bêtir ji 900 milyon dolaran tê xemlandin. Li gor wê jî ji bilî dahatê partingên petrolê li destpêkayî salva hikûmeta herêmê bêtir ji 2 milyar û 900 milyon dolaran li firotina petrolê ji her du rêyên borî û tankeran ve dest ketiye ku ev jî li gor sîstemên wê mûçeyî bihêra bêtir ji 6 mehên mûçeyê fermanberan diket. Lê dî sal de hikûmetê tenê mûçeyê 4 mehên fermanberan dabeş kiriye.